Bismillahirrahmanirrahim. Em li ber ziyaret û qebra dehe pêxemberê Allah Teala ne. Hezretî Zulkîf û Hezretî Eliyesa. Allah Teala me jiriya pêxemberê xwe me qut neke. Amîn. Li ser van pêxemberê Allah Teala em ê çend ayeta bêjin. Em niha di huzûra wa de ne. Çênabe ku em di huzûra wa de bi dengê bilind em dengê xwe bikin. Em êdî derbasî derve bibin û em ê li ser pêxemberên Allah Teala em ê çend ayeta bi bîr bênin ku em ders û îbret jê bistînin. Allah Teala me şefata van pêxemberê xwe me mehrûm neke. Amîn. Li bajarê Amedê navçeya wê dibê Egil. Li vê derê heşt heb pêxember hene. Di vê herêmê de heta bigihê Erxeniyê, Egilê li van derdora heşt heb pêxemberê Allah Teala hene. Allah Teala di derheqê pêxembera de dibêje Wa ma arsalna min qablike min rasulin illa nuhi ileyhi ennehu la ilahe illa ena fe'buduni. Ya Muhammed beriya te me ti rasulek neşandiye illa ev wehya ha me jê re wehî kir. Yani dema ku me rasulek beriya te me şandî ev wehî me pê re şandiye. Got çiya? La ilahe illa ena. Ji min pê ve tu îlah nînin fe'buduni naxwe ji min tenê re îbadet bikin. Yani ji ti îlahê din re îbadet nekin. Îlahê wê heq ku hûn jê re îbadet bikin ez im. Ji vê hetê hate fêhmê ku naxwe li wê herêmê di wî wextî de di wî zemanî de ji xeyrî Allah Teala hinek îlahine din hebûne. Yani insana ji xwe re îlahine din girtibû. Însanekî weke xwe dikirine îlahê xwe Allah Teala ji vêya qebûl nake qîma wî nayê Resûl dişênê dibe îlahê we ez bi tenê me. Îbadet jî bi tenê re bikin. Di ayeteke dinê de Rabbê alemê dibê ve leqed be'esna fî kulli ummetin rasûlen an i'budullah ve ijtenibut tağut. Muheqeq di her ummetekê de me rasûlek şandiye. Yanî tu ummetek, tu milletek, komek însanê bê rasûl nîne. Êdî me çi jê re gotiye an i'budullaha îbadet ji Allah tenê re bikin ve ijtenibut tağut xwe ji tağuta dûr bikin. Bêrî bikin eleqe û têkiliyê xwe ji wa qut bikin. Ji vê dê hate fêmê ku dîsa di wî welatî de îllah taxûtek hebûye. Yanî însanekî mirovekî ku heddê xwe derbas kiriye, qanûnê Allah Teala qebûl nekiriye, dijî qanûn û nîzamê Allah Teala qanûn û nîzam ne din ji xwe re çêkirine, Allah Teala jî li ser erda xwe vêya qebûl nake. Divê heqê hakimiyetê, heqê rêveberî, heqê qanûnçêkirinê ji min tenê re ye. Allah Teala qasidê xwe, pêxemberê xwe dişênê û vê îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji van taxûta, xwe ji van rêveber û serok û mezinê xwe yê ku li ser serê we qanûn û nîzama çêdikin xwe ji wana dûr bikin. Eleqe û têkiliyê xwe ji wana qut bikin. Yanî her wextî taxûtek hebûye. Taxût kî bûn em ê ku heddê xwe derbas dikin. Yanî heqê hakimiyetê rêveberiyê ji Allah re nas nakin, dikine destê xwe de. Allah Teala jî Resûla dişênî. Hingî jî taxût hebûn, niha jî hene û heta qiyametê jî wê taxût hebin. Êdî wan taxût her wextekî de, di her demekê de bi navekî. Mesela di vê esra me de bi navê layîqliqê, bi navê demokrasiyê, bi navê komûnîzmê, bi navê sosyalîzmê. Bi wî navî. Lê belê di netîceyê de wezîfe hemû wa, kirinê wa hemû yek in. Got çi ya? Hakimiyeta Allah Teala qebûl nakin. Qanûn û nîzam û şerîata Allah Teala qebûl nakin. Dijî qanûn û nîzam û şerîata Allah Teala qanûn û nîzam ne din ji xwe re çêdikin. Ê vê esrê jî wilo ne. Divê bila rêveberî ji milet re bê, milet jî me bike wekîlê xwe. Wekîlê milet di wa parlament û meclisa de ji dên milet ve bila dijî qanûnê Allah Teala qanûna derxin. Yasaqê Allah Teala serbest bikin, serbestê Allah Teala jî yasaq bikin. Avana heddê xwe derbas kirin va partiyê siyasî. Her yekî bi navekî milet dixapênê, milet jî didê pey wa. Avana jî dibine taxût. Divê ku em îbadet ji Allah tenê re bikin. Îbadet çi bû? Tişta ku gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Ê îro van partiyê siyasî vî heqî ji xwe re dibînin. Milet vî heqî didê van serok û mezinê xwe. Divê ku em xwe ji vana dûr bikin, îbadet ji Allah tenê re bikin. Wina xwe ti miletekî bê pêxember nemaye. Îlle pêxember ji wa re hatiye. Yanî carna tê gotin ya dibê pêxember ji Rojhilata Navîn tenê re hatiye na tiştekî wilo nîne. Bê li ku derê milet hebûye li wê derê jî pêxember hebûne. Mil Allah Teala yekî ji wî welatî hilbijartiye bi wasîta melaîketê xwe Cebraîl wehî jê re şandiye gotiye tu pêxemberê min î tê dînê min teblîx bikî. Û di ayeteke dinê de Rabbê alemê dibêje Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisanî qewmî her rasulê ku me şandî me bi zimanê gelê wî bi zimanê qewmê wî me şandiye ji vê dê jî hate fêmê Allah Teala ji wî welatî ji miletê wê dirê yekî dineqêne ku bi zimanê wa zanibê û ji wî miletî ya bi zimanê qewmê xwe liyubeyyine lehum deqene ayetê Allah Teala ji ware beyan û şîrove bike. Ji vê dijî hate fêmê van pêxemberê ku li Amedê ne Hezretî Zulkîf, Hezretî Elyesah ev pêxemberê li vî welatî ev heşt hebin hat fêmê ku ji miletê vî welatî ne. Ê zimanê vî welatî Kurmancî ye, Zazakî ye. Avana ev pêxember Allahu alem di bin ronahiya van ayeta de tiştê ku em jê fam dikin ew ê ya kurmanc û zaza bin. Kurmanc û zaza. Lewra Allah Teala ji kurmanca re yekî ereb ji ereba re yekî îngilîz ji îngilîza re yekî fransız naşêne. Lê belê pêxemberê me yê dawî Muhammed aleyhissalatu vesselam erê her çi qed nav ereba de hatiye ewil ji bo goş nav ereba hatiye ew ê ereb bê. Ew ereba ne ku êdî mana wî masaja wî dînê wî ji ereba tenê re ye. Ew ji hemû mileta re ye. Wa ma erselnake illa kaffeten linnasî. Rabbê alemê divê me tişandiye ji tevekê mirova re. Beşîren we nezîren. Me tişandiye ji hemû resûlan re bi beşîrî û bi nezîrî. Beşîr yanî tu mizgîniya cenetê bidê bawermenda û nezîr tu wa kafira bitirsênê bi agirê cehennemê. Ha de êdî piştî Muhammed aleyhissalatu vesselam re pêxember nema tên. Pêxember nayên êna xwe êdî ev 1400 û tiştek sala Pêxember aleyhissalatu vesselam wefat kiriye. Naxwe êdî bila millet dev ji riya pêxembera berdin na. Bila naxwe êdî meydan erda Allah Teala bila ji taxûta re mênê taxût bi ser û dilê xwe bin na. Alim warisê pêxemberan e. Warisê pêxembera alim in. Ê pêxembera çi gotiye, çi kiriye? Divê ku alim jî wî tiştî bikin û wî tiştî bêjin. Ê pêxemberên Allah Teala her tim li hember taxûtê zemanê xwe, esra xwe rabûne. Li hember wa teblîxa İslamê û dînê Allah Teala kirine, ji taxûta netirsiyene. Mesaja Allah Teala, dînê Allah Teala bê meqeskirin, bê sansor û bê tiştek, bê tehrîfkirin ji wan re gotina. Nexwe alim warisê pêxember jî divê got di riya pêxembera de bin. Ayeta li hesabê taxûtê zemanê xwe ji bo du quruşê dinyayê bila nebêjin, nefiroşin, meqes nekin, sansor nekin, embargo nedêne ser wan. Heke tu warisê pêxemberî ey alim ne ew tê behsa li mêj û rojiyê tenê bike, ne tê behsa paqijiyê û temîziyê tenê bike, ne tê behsa qurbanê û rojiyê û tehecuda û heqê cîran û heqê dê û bava tenê tê kê. Tişta ku Allah Teala gotî divê ku tu behsa hemû ev bikî. Hemû ayetê Allah Teala û hedîsên Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam divê ku em bêne ser ziman. Warisê pêxember bi vî meqamî çêdibe. Naxwe tu tiştena bêjê û tu tiştena nebêjê, tiştena li hesabê taxûta bêjê, ev jê re nayê gotin warisê pêxember, ev ji wa re tê gotin alimê Bel'em yê ayetfiroş û ayetveşêr, ewana zikê xwe dagine ji agirê cehenemê û laneta Allah Teala û melaîketa û hemû kesê lanetwan laneta wan wa ye. Allah Teala me muhafaza bike ji ulemayê xirab, ji ulema û sû, ji ulema û sulta. Allah Teala me ji wa biparêzê, me negerênê ji wa, me negerênê ji Bel'ema, Allah Teala me bigerênê ji alimê Rabbanî. Amîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.